Devera Amêdiyê deverek herî kevnar e. Dîroka wê 300 sal bû pêşî zayînî vedigerêt. Zêdetir li sîh cihên şînwarî hene. Ev devere ya tijîye li kesanên zana û dana û edîb û dengxweş. Êk li kesayetiyên herî berçav di biyavê nivîsîn û edeb û lêkolîn û twêjeriyê de Sadiq Bahaeddîn e. Li Gulana 1918 li Amêdiyê ji dayîk bûye. Binemala wan li Amêdiyê bi navê Kotazade ya navdar e. Nivîser û zimanzan û rewşenbîr û edîbê Kurd Sadiq Bahaeddîn Amêdî 1918 li bajarê Amêdiyê ji dayik bûye. Ji binemala Kotazade. Kotazade wextê xwe kitan difirotin û piştî bi navê Kotazade bi erebî kitanî. Eslê wan yê vê binemalê 400 sala berî nûke ji Bakurê Kurdistanê ji devera Başkal hatîne li Amêdiyê Akincî bûyne û Hisênê Başkalî babkê vê binemalê tête niyasîn û li Amêdiyê jiyana xwe berdewam kiriye heta nûke. Babê Sadiq Bahaeddîn mirovek ji xwe şerimkirî û berxwe ve bûye. Li dîv hêz û vejana kirîn û firoştinê bûye. Mala xwe bi serfirazî xwedan kiriye û di heman dem de kesek ayîndoz bûye. Kurê min Sadiq, min di fêrî Quranê girî. Min pê xweş e tu biçî li qutubxanê bixînî, dê bibe kesekê serkeftî xwîndewar. Belê bab, jî pê xweş e ez bixînim. Eh, dest xweş. Xelkê deverê zorbeya wan karek bazirganî kiriye, kirîn û firotin kiriye nava Amêdiyê de. Çûna mizgeftê û xelk fêrî xwendina Quranê kiriye, karê pêşnivêjiyê dikir. Jiyana xwe bi vî awayî derbas dikir. Wextê xwe kasibkar bû, li Amêdiyê şûlê kasibkariyê dikir û pêşnivêj li mizgeftê Amêdiyê dikirin û gelek heş malayek bû. Digot wê Mela Bahaddîn gelek heş ayînî dikir û Qurana pîroz û tesîrê li kurê xwe kir Sadiq Bahaddîn ku Quranê ji ber ketî ji yekê kêm salî de. Dersoxo dest pê ke. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Errahmanirrahim. Malik yevmiddin. Malik yevmiddin. Sadiq Bahaeddîn li destpêka jiyê xwe li dev dayik û babên xwe û xalê xwe fêrî Qur'ana pîroz dibe, wek destpêkek bo nava cîhana zanistî û merîfî. Destpêkê Sadiq Bahaeddîn li dev dayika xwe Qur'an xwend. Herwesa babê wî piştî hîngê nîşa da Quran, fêrî xwendin û nivîsînê li defwana hêdî hêdî bû, bi taybetî xwendina Qurana pîroz. Ew bi xwe amajê pê dike dibêje diye gele ca li havînê ez çûme dev xalê dixwe her li Amêdiyê min li defwana dixwend û hosa fêrî xwendinê û zanistê dînî bû dev berdestê babê xwe û bi vî rengî hosa hêdî hêdî xwe pê gehand şiyanê dixwendinê û nivîsînê li dev peyda bû. Li sala 1925 ê di ciyê hest salî de li xwendingeha Amêdiyê dest bi xwendinê diket. Qonaxa seretayî bi dûmahî diîne. Qutabiyek jîr û çeleng jê durist be. Fêrî ezmanê Tirkî û Erebî û Farisî dibe. Dest bi xwendinê kir û ji qutabiyê gelekê zîrek û serkeftî bû. Min bi xwe tomara nimrê wî dît li Qutabxana Amêdiyê, nimrê wî hemî 10 ji dehê bûn. Yanî ji serkeftiyê êkê bû, gelekî zîrek bû di xwendinê de. Wextê xwe yanî ew mirovê mezin ê di wî zemanî pitir şiwa zimanê farsî zanî û zimanê tirkî zanî û zimanê erebî zanî. Wextê xwe Bahaddînî ji zimanê tirkî zanî, vêca fêrbûnek çêbû ji layê babê wî ve bi Sadiq Bahaddîn. Ji ber ku polasê navincî li Amêdiyê nebû, rewşa jiyanê jî li aliyê darayî ve yê nexweş bû, xwîndin gelek ya bi zehmet bû. Belê Sadiq Bahaeddîn her rij de ku bixwînît û berif Mûsil çe bo dirêjepêdan bi xwîndina xwe. Çû Mîsil bo temamkirina xwendina xwe navendî el-Şerqiyê, li Amadeya Şerqiyê li Mîsil. Wextê xwe pismamê wî Îzzet Ebdulezîz, Şehîd Ebdulezîz li wêrê bo xaniyek girtibû. Gelek mirov û kes û karê time li wêrê bûn. Vê cewî li wî xanî de xwendina xwe temam kir. Li sala 1933 yê heta 1937 ê Sadiq Bahadînê hewl da qonaxa xwe ya navincî li vêrê bi dumahîk bînîtin. Pismamê wî Şehîd Îzzet Ebdulezîz li Mîsil bûyî demî. Ew êk ji bo yê kartêkirineka gelek mezin ser kesatiya Sadiq Bahadînî hey. Ewî gelek piştevaniya wî kir ku berdewamiyê bi xwendinê bidetin. Û rolekî mezin jî hebû Şehîd Ebdulezîzî ku kurdînî dilê Sadiq Badînî de çêbît û yanî ew êdî govarê kurdî bi gehnê bixînît wî wextî. Modem Rehmet dey bo bi te Xwedê ji te razî bîtin. Mam Sadiq. Tu bû me tu qelemî zanî. Tu xwendinê zanî. Tu bû me rîsalekê binivîse bo destê Melik Feysal do bû me medresekê li Mêdiyê danîtin. Li salên sîhan bi fermî rêk anku cade hate vekirin bo devera Amêdiyê. Wî demî Melîk Feysel jî amade dibe. Sadiq Behaeddîn id jiyek biçîk da nameyekê bo Melîk Feysel id nivîse tê da daxwaza vekirina xwîndingeha navincî li deverê bihêt vekirin id ketin. Mamosta Sadiq her ji biçîkatiya xwe mirovekî zîrek bû, şiyanê di axaftinê û nivîsînê gelek li dev hebûn. Sala 1933 demê Projek hebû cadek navbera gundê Bêbadê û Sîlava Amêdiyê de dihate dirustkirin. Di rêûresmên fermî de yê di vekirina vî vê cadê de Melîk Feysel wêrê amade dibîtin. Mamêt wî û mirovêt wî Sadiq Bahadînî daxwazê jê dikin erîzekê daxwaznamekê binvêsîtin bo Melîk Feyselî bo vekirina qutabxaneka navincî li Amêdiyê. Sadiq jî wê namê nivîsît û dene dest Melîk Feyselî. Her çende nivîsî û dayê lê piştî hingê her xwendingeh nehata vekirin. Ew dema Amêdî li rêza duyê navincî li Mîsal rojnamek bi dest xwe êxist bi navê Jiyan. Lê demê xwandî çi tam jê wernegirt, çunku hêşta tam ji xwîndina kurdî şêwezarê soranî nedizanî. Piştî hêdî hêdî xwandî rabû kaxezek bo rêveberê rojnamê firê kir bi zimanê erebî da ku berdewam ev rojname bigehte destê wî. Li Mîsil Sadiq Baheddîn hest kir ji bilî xwendina qutabxanê jêderê derveyî qutabxanê bixînîtin. Hingê rojnama Jiyanewet gehişte destê wî. Yekem jimare dît û xwend dît hemî bi diyalekta soranî ye. Hind jê nedizanî. Hez kir berdewam bixînîtin. Ew rojname xwend. Piştî xwendî hezek bo çêbû ku berdewam berhemê kurdî bixînîtin. Ji ber hindê namekê dinivîsîtin bo desteka nivîseran yê rojnamê ku berdewam ew rojname bo bihête hinartin. Û berdewam bixînîtin. Dîvda ji bo merema temamkirina xwîndina xwe beriv Bexda çe. Li xaneya balaya mamostayan ethêt wergirtin. Li sala 1944 ê xaneya mamostayan bi dûmahîk diîne. Mamosta Sadiq hewl da xwendina xwe temam biketin. Şehîd Îzzet Ebdulezîz gelek piştevaniya wî kir ku biçît berdewam xwendina zankoyê jî bixînîtin. 1944 ê piştî xwendina xwe temam kirî çû Dar el-Muallimîn el-Aliye li Bexda li pişka cografyê hate wegirtin û nama wî ya dîmahîkê ya derçûnê bi zimanê îngilîzî bû. Gelekî zîrek bû bi zimanê îngilîzî jî. Sadiq Amêdî serbarî wê êkê ku xandevan û qelemdost û kesek bilîmet bû, di heman dem de kesek niştîmanperwer û neteweperwer jî bû. Hevalan, rast e enîka daim qutabîne li peymangehê li Bexda, bes înşallah di rojanê dahatî de dê bîne mamostayek mezin dê xizmeta gel û niştîmanê xwe kin. Niştîmanperwerekê gelekê mezin bû. Eko şorişa Êlûnê dest pê kiriye zana 161 radyoyek hebû, nûkeya ma ye li def min, êre dengê Kurdistanê Iraq. Her neqil vet kir, teşwîş çû ser, vica gelek heş rehmetî Serok Mela Mistefa Barzanî dikir û Serok Mesûd Barzanî. Qehreman bû, pêşewa bû, raber bû di meydana zimanî û edebiyatê di kurdî de. Eger şer û şoreşa qehreman û ew ê di xwe di sengera de hebin, rastî sengerê zimanî û edebê kurdî Mamosta Sadiq êk ji fêhrisa bû di vê meydanê de. Xebata wî û xebata wî ya rewşenbîrî û qelemê wî yê kurdî ev xebata wî çi kêmtir nîne ji xebata çekdarî. Piştî xwendina kolîjê bi dûmahîk Înay, dibîte mamosta her êk li bajêrên Kerkûk û Silêmanî û Helebce bû dema heft salan li Helebce didomîne, dîvda Li Zaxo salekê dibîte mamosta. Dumahiyê berê wî daye bajêrkê Hît ku cihê destpêkirina wî bûye ji layê edebiyatan ve. Dîvda veguhastiye bû navinciya Resafe li Bexda wek karvedan bi sedema Kurdperwerî û niştîmanperweriya wî. Wextê xwe mamosta bû li Kerkîkê. Piştî hingî hate veguhastin bo navinciya Helepçe, 1948 ê 47 ê 48 ê. Pênc sala mal Helepçe. Piştî hingî hate veguhastin bo Silêmaniyê. Piştî hatiye veguhastin bo Silêmaniyê ev jî pênc sala ma. Birayê min endezyara rêber li wêrê bî li Silêmaniyê. Piştî hingî çû bajêrê Zaxo. Bajêrê Zaxo jî hindek Kurdperwer hatine wêrê pêk ve rîştine xwarê vê ciha hikûmeta Iraqê ser nivîsî gotiye ev e kurdperwerî diket hate veguhastin bo bajarê Hît. Piştî hingî bajarê Hît hate veguhastin bo bajarê Bexda 1956. Sadiq Behaeddîn Amêdî, nivîserek qelemrengîn her idjiyê gencatiya xwe da dest havêşte qelemê xwe û dest bi nivîsîna pertûk û gotar û babetan diket bo belavok û rojname û govaran. 1958 ê jî çû Radyo Kurdî li Bexda. Bû êkem, êkemîn bêjer li Radyo Kurdî û Bexda û bernamekê heftiyane çûwêrê taxift bi zimanê Kurdî. Wextê xwe jî cêgerê Rêveberiyê Giştî yê Perwerda Am ya Iraqê zimanê Kurdî bû. Hewl da xwe pêş bêxîtin. Bizavê wî jî hemî bi rastî takekesî bûn. Ewî gelek xwend û vexwend û şiya xwe pê bigehînîtin. Şiya bibite xwedan qelemekê zêrîn di nivîsînê de, taybetî jî xwe havête meydana ziman û edebê kurdî. Bi taybetî Mamosta Sadiq wekû zimanvan navdar e, ewî gelek girîngî dida rênivîs û çewaniya xwendina kurdî. Piştî Mamosta Sadiq çûye Bexda, meydan pitir bû hate vekirin rastî, pitir delîva xwe dît kar biketin. Ji ber hebûna gelek saziyê di rewşenbîrî û zanistiyê di kurdî wî demî li Bexda, wekû hebûna êzgeyê kurdî li Bexda, pişka kurdî li Zankoya Bexda, herwesa ew hemî rojname û govar û saziyên rewşenbîrî evê li Bexda heyn, xwe havête di van saziyê di rewşenbîrî de û dest bi xebata. nivîsînê kir. Amêdî gelek pişikdarî di yaneyên rewşenbîrî û civakî û dezgahên ragihandinê de kirîne, ji wana yaneya Serkewtin û Radyoya Kurdî li Bexda. Endamê Hizba Hêwa bû nivîsîna de û yana Serkewtin li Bexda. Rolekê mezin hebû digel rewşenbînêr Kurd yê tu wî wextî de û hinde wêne jî min ê teyîn dê nîşa hewe deyn ku Komela ku mirov wî wextê xwe rewşenbîrê li Kurd li Bexdad gel wa kom bûye. Êk ji wa Nûrî Seydoyê rehmetî Nûrî Şowîs. Êk ji wan dezgehê lêkar kirî yaney serkewtin, yaneka rewşenbîrî bû. Mamosta Sadiq qutabiyê Kurd li wêrê xirvet kirin, ew li wêrê dixwendin hingê. Êvariya semînar bû pêşkêş kirin ser ziman û edebê Kurdî. Herwesa gel vê çendê gelek harîkariya qutabiyên Kurd jî dikir. Her li sala 1956 ê Heta çûye ber dilovaniya Xwedê. Gelek gotar û babet li dor tor û edeba kurdî, ziman û karûbarên civakî yên kurdan û id rojname û govar û radyoyên kurdî de belav kirine û şûndestek bala hebûye. Kesatiyekê şareza di warê ziman û diyalektê kurdî de. Her du diyalektê soranî û kirmancî Temamî gelek baş dizanên. Ji ber hindê demê wî dest de gotar nivîsînê. Hemî gotarê wî derbareyê rênivîsa kurdî, zimanvaniya kurdî, edebiyatê kurdî, hozanvanê kurd, ewî gotar li rojnamê di nûserî kurd, korî zanyarî kurd, rojî Kurdistan, Beyan, Karwan van hemî rojname û govara gotar nivîsîne. Nêzîkî pitir ji 200 gotara nivîsîne, zorbeya wan jî derbareyî ziman û zimanê kurdî ne. Serok Barzanî di çend helkeftên cuda de nameyên destî bo Sadiq Bahaeddînî dinivêse û firê dike. Di nava nameyên xwe de zor stayîş û pesna wî kiriye wek nivîser û Zanayekî kurd û wek mamostayê xwe li Bexda. Demê mamosta Sadiq çûye Bexda wekû mamosta li Mutewesita li Xerbîye dewam kir. Di wî demî de Serok Barzanî qutabî bû li wê navinciyê. Serok Barzanî zanî ku ev e mamostayekî kurd e û Amêdî ye û navê wî Sadiq Bahaeddîn e. Ewî cî zanî ku ev e kî ye qutabî ye li vê dirkê. Rastî hingê min di masternama xwe de hewl da ku hindek jêdera û ew name heke pişingê di navbera Serok Barzanî û Mamosta Sadiq de hatîne veguhastin lê bedaxa bi dest min nekeftin. Serok Mesûd Barzanî sal 1961 1962 qutabî bû li Navinciya li Xerbiyê li Mutewesita li Bexda. Rojekê çû dît nezanî kurê Serok Mustafa Barzanî ye. Piştî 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 hingî peywendiyêt wî digel wî berdewam bû. Nameyê bo virêt kirîn û rêzbendiya mezin a Serok Mesûd Barzanî nivîsî Telmîdikum el-Muxlis dî Rewşenbîrî û Edebê Kurdî de. Sadiq Bahaeddîn gelek berhem li pişt xwe hêlan. Hind li wan berheman nehatine çapkirin. Di nava nivîsînên xwe de gelek babet di tariyê de mabûn ê xistine ber ronahiyê û hindek piştkuş geş kirin û kirine guleka geş. Berhemê wî zor berhemê wî yê teyn, Dîwana Melayê Cizîrî, Hozanvanê Kurd, Xanoman, Îdyemê Kurdî, Folklorê Kurdî, Rêzmanê Kurdî, Ciyawazî mabeyna Soranî û Behdînî, Mewlîdnama Ehmedê Xanî. Kitêba wî ya navdar eva Rêzmana Kurdî ya Hevberkirî Kirmanciya Jêrî û Jorî. Kevne Şehyan û Dawetê Kurdî li ser vê kitêbek çap kiriye. Herwesa kitêba wî ya mezin Folklorê Kurdî. Kitêba wî ya dî Îdyemêt Kurdî. Ev bi rastî berhemêt dayik in, jêderêt mezin bûn bo hemî. Rewşenbîr û nivîserê me bi taybet yê di devera Behdînan gelek bi zanistiyane hizir dikir, kesatiyekê bi hêz bû. Wextê ew yê amade gengeşeka zimanî hat bakirin, axiftin bara piriya wî bû. Em li hîviyê bûn ka ew dê çi bêjît, boçûna wî çi ye. Sadiq Bahaeddîn giringiyek zor dida aliyê perwerdê û geştên zor encam didan bo welatên biyanî, xwedan kesayetiyek cuda bû, şêwazek taybet bi xwe hebû di biyavê nivîsînê de. Di warê perwerdê û fêrkirinê de teb'en ewî hemî çareserî perwerde û fêrkirinê de dît. Çareserkirina hemî arîşa rêk tenha çareserkirina vê kêşa perwerde û fêrkirinê bihête kirin ev e dê hemî êşê dî çareser ketin. Ji ber hindê ewî bi proje û bi zanistiyane bername dariştin û dê çawa xwendin taybetî xwendina kurdî li qonaxê navincî û amadeyî dê şên bi rengekê wesa zanistî û serkeftiyane bi rê ve bin. Ji bilî navxweya Kurdistanê û Iraqê Mamosta Sadiq kesayetiyekê navdar bû yanî nav û dengê wî ji sinûrê Kurdistanê û Iraqê derbas bibû. Ew çendîn geştê zanistî û wekî bên fermî rabû. Geştê wî zor bûn bo dervê welatê. Wextê xwe çûbû Swîdê, çûbû Parîsê digel jina navdar Joyce Blue gelek peywendî hebûn. Çûbû Partîxana Lenîngrad digel Qenatê Kurdo hebû, digel Celîlê Celîlî hebû. Çûbû Yerîvanê, Ermînya, Îzraa Kurdî li Ermînya jî peywendî hebû. Peywendiyê zor hebûn digel nivîser û rewşenbîrê dervey welatê. Heku çû dervey welatê jî çûbû Swîdê, çûbû Pertûkxana Uppsala lê digeriyo ser nivîsîn û pertûkê ser Kurdo. Li sala 1982 ê li Bexda Li şarê pizîşkan dawî bi jiyana wî hatiye bi egerê celta dilî. Wefata wî sala 1982 ê bû rojekê çû çû kombûneka Korê zonyarî Kurd zivrî ve piştî hingî sîngê wî êşê ez li Bexda nebûm dê kamil wêrê bû. Piştî hingî bire Medînetû Tib li Bexda. Piştî gehandiye Medînetû Tib geştine Mes'edî piştî geştine Mes'edî emrê xwe dê kir û hate veguhastin gorê wî yê li Amêdî. Piştî jiyekê pirî xizmet û xebata rewşenbîrî bedaxa we yanî jiyan hosa ye, qonaxeke ew dê derbas bîtin. Sadiq Bahedîn Amêdî wexer dike. Lê wexerkirina wî bi rastî deng veda li ser astê Iraqê û Kurdistanê. Di kombûneka Korî Zanyarî Kurd de li 16 şeş 1982 ê Ji nîşkekê ve barê wî yê saxlemî têk çît, heta digihîne Medîneta Tib li Bexda li wêrê çîte ber dilvaniya Xwedê. Wexerkirina wî deng veda li rojnameyê Iraqê di fermî hate behskirin manşetekî Fî zimmetil xulûd. Herwesa hemî rojname û govarê di Kurdiyê di Bexda wexerkirina Sadiq Bahedîn Amêdî hate ragihandin. Piştî hîngê li Dihokê jî piştî 40 roja Êketiya Nivêserê di Kurd ji ber ku Sadiq Bahedîn êk ji damezrênerê di Êketiya Nivêserê di Kurd bû 40 rojiya wî sax kir û hûzan pê hatine vehandin taybetî Doktor Bedirxan Sindî û herwesa Ebdurehman Mizîrî du hûzanê di gelekê bi hêz ser wexerkirina Sadiq Bahedîn. Mirina Sadiq Bahaeddîn bandorek zor dirust kir li ser derûn û mêşkê tevaya xwendevan û roşinbîrên Kurd. Valahiyek zor li pişt xwe hêla di gorapana edebiyatên Kurdî de.